Hêrişên bomban ku vê mehê Mesîhiyet Iraqê kiribûne armanc, bûne egera mirina pitir 60 kesan. Li dê heyva 11 bi kêmî ve 5 kesan giyanê xwe ji dest da û 33 kesê dî birîndar bûn, lê hêrişê ku li ser taxa rindeket Mesîhî habine kirin. 10 rojan berî hingî di hêrişeke leşkerî de li ser dêra Seydet Necat li paytexta Iraqê 58 kes hatine kuştin ku bi kêmî ve êk li wan qeşe bû. Komala Dewleta Îslamî ya Iraqê ya ser bi El-Qaîde berpirsyarê wê hêrişê bi sê xwe vegirt û gefa diket hêjta hêrişa bikete ser Mesîhiyan li Iraqê. Jeffrey Feltman, harîkarê Wezîra Derve bo Karûbarê Rojhilata Navîn dibêjit her çend ku ev hêrişê têne kirin û pêdivî bi harîkariya pitir ya Amerîkiyan heye, lê hikûmeta Iraqê nîşa daye ku pir destdar kontrol kiriye. Iraqiya gelek pêşveçûn kiriye bi taybet di warê parastinê de. Iraqê gelek ji dêrên xuristî hene, dîrokeka kulturî ya dewlemend û gelekê xwedan şiyan û firenijad. Lê Iraq hêjta negehiştiye wê qonaxê ku bişet girê û astengên xwe çareser biket û bi tenê pêşveçûneke stratejî biket bê ku pêdivî bi harîkariya me hebit. Ji ber ku ew asteng di rêka Iraqê de nehatine çareserkirin, dê egereka rişt hebit li ser parastina nîştîmanî ya welatê me li paşerojê. Iraqeka lawaz û netena renge bibîte penahek bo turîstê cîhanê û amîrek destê cîranê xwe û bibîte egera têkdana tenahiya devera Kendavê. Feltman li roja Pêncşembî 18 meha 11 beramber Komîta Têkelê Derve ya Civata Nêneran şahidî dabû. Cêgirê Wezîrê Beravanê Colin Kahl wî jî şahidî da. Ya giring e ku li bîra me bit ev hêrişe berdewam nahêlin ku El-Qaîde li Iraqê bigehîte armanca xwe ya serekî ku xirabkarî belave bibiteve û şerekê navxwe yê seranserê dest pê biket. Kahl got berdewambûna pêştevaniya Amerîka bo hêzên parastina Iraqê û hîn û fêrkirinê di hevpişk têviya pişkek bin ji pêşveçûna stratejiyeka dirêjdem bo hevkarî digel Iraqê. Endamê Komîteya Alozmana xwe diyar kir beramberê îdiayê ku behsê zêdegaviyeta Iraqê dikin li kampa Eşraf ya penaberê Îranî ku nêzîkê 80 kîlometran bakura Bexda ye. Hêzên Iraqê li heyva heft sala 2009 digel penaberê wê kempê bi şer çûn. Endama Civata Nêneran Sheila Jackson Lee pisyare kir ku li dêv îdiayê rêka hindek Îraniyê ku nexweşiya şêrpencê heye nehatibû bêne çareserkirin. Rêza Feltman ez neşim pêlim ku ji vê odê derkeve heke nebêje min bo destûdarê kampa Eşref li Wezareta Derve dê çi key? Feltman got Wezareta Derve behsê vê pirsê digel Wezîra Mafên Mirovan ya Iraqê kiriye. Ez hêzir dikim ew jî piştevaneke gelek baş e bo her heman nirx û bihayê tu behs dikey. Ew li destûdareke gelek bi zehmet kar diket. Paş em ê bi nivîsîn raportek dibêt, ne li ser vê pirsê, belkû li ser destûdarê kampa Eşref û ka Amerîka û Wezîra Mafên Mirovan çi dikin bo rawestandina eşkencedana xelkê li kampa Eşref. Ew çi naket? Amerîka li serê sala 2009 kontrola kampa Eşref da destê Iraqê. Ev raport ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.